Kurdan bi çavê serê xwe cenazeyên di qargoyan de dîtin. Di kîsan de hestiyên zarokê xwe girtin. Zarokên dayîk taybet heft rojan nikarîbûn cenazeyên dayîka xwe ji kûçeyên Silopyayê hildin. Di salê nodî de Kurd bi Torosan bi awayekî faîlên meçûl dihatin windakkirin, kuştin û qetil kirin. Lê îro li ber çavê cîhanê li 4 parçeyê Kurdistanê bi awayekî sîstematîk ango awayekî ku faîlên wan beloqîne tên kuştin, bi çekên kîmyewî tên tunekirin. Kurd îro li ber çavê cîhanê di girtîgahan de rastî her cureyên neheqî, tune hesbandin, tacîz, tecavüz û cezayên hucreyat tên. Di hefteya mafên mirovan de li meclîsê zimanê Kurdan tune tê hesbandin. Jineke Kurd di hefteya mafên mirovan de li girtîgeha Tirkiyeyê ji ber tacîz, tecavüz û tundiya bi sîstematîk jiyana xwe ji dest dide. Belê bînerên hêja. Em ê behsa garîbe gezer bikin. Girtin salekê piştî berî Haşem girtin birna hepsî. Li hepsê Tirkî gerandin. Birna Midyatê, birna Mêrdînê, birna Emel heşt hepsa gerandin. Çû heşt hepsa. Birna Qeyserê dûr bû, min karî wezarim, êş li me bûn, endî nexweş bûn. Ji wê dê birna vê hepsa nihayî dîn. Di wê hepsê de işkencelê kirin. Bakir goya dê gote xwe got dised min ji wî erdê ve xirxirandin. Gocilkê min qetandin, gocil min nemehengî qetandin. و گوز بین کم سنگری و دیدم گرم حجره ده سنگری و دیدم گو 25 ساعت دیدم گوز دیدم دنی خستن هات بکرنا او دکاوی دم سنگری او دی جی قی گو بهنای طن بو سنگری او دی حق قطان حق نقطان ننزل مبوی رابن جوی دی جارك دی هاي بك جزاح حجره سیدانی کرنا حجره ده ابیز روز من تلفونی منت کرد خواهی باکر حبسه گو چما پیش نخواهم نایی گوات هجری دیا ما گو دبلات هجرا خود در کبی دوزن را هجری کاوی هنوی در کبی گو هجرا خواهی در نکتی کچکام کشتی Garibeya ku bi îşkenceyeke sîstematîk re rûbirûdima û di hucreyê de dihat girtin de bi awayekî bi guman jiyana xwe ji dest da. Bi salan ku dema mijar dibe kuştin, qetilkirin û neheqiya li ser Kurdan bi tu awayî ne hiqûqa li Tirkiyeyê û ne jî ya dewletên navnetewî nakeve dewrê. Di girtîgehan de bi hazaran Kurd rastî hemû cureyên neheqî û tune hesbandinê tên, lê hêzên navnetewî li hemberî Kurdan ger û korin. Kuştin, wa kuş, tı iz û mizlê nebûn ku ez bê keçan xwe kuştiya. Wa keçkan kuş. Heqû sebebê wal min nebû. Heta qiyamete jî, heta êxirê zamanî wê dinya û vê dinya jî ez davetçiyê wê hepsê û bi noqteyê Tirkiye. Keçam ne berbera Tirkî bû. Tirkî ji xwe re kir bû berber. Jiyana malbata gezer li Kerboran tim bi şer û pevçûnan derbas bûye. Li hemberî çewsandina dewletê jî vê malbatê tim li ber xwe daye û tu carî serî netawandiye. Garîbe di nav van şert û mercan de mezin dibe û pişt re jî ji bo hebûna xwe dikeve nav liv û tevgerê. Li Kerborana Mêrdînê tevlê xebatên DBP'yê dibe. Piştî wê di 2016 de tê girtin û cezayê müebbeta giran lê tê birîn. Devletê ji hüdaperiyekê ji hertka kuşt. Zanin dewlet zanê kê kuştê ji me reşkere nakin. Ev heft sal keza sala heşta dew destyaviye gayîbe. Em Hesênên dîsa xerîbê girtin. û Haşem jî girtin. Seyd Emîn jî hate mal goka qisasê bilayê min ê bê minnetê rêya 106 li fişek serreşandin, felç kirin. Înha felca. Ne hiqûqê wî dinê, ne heqê wî dinê felç kirin. û Haşem jî girtin birna hepsa Elezîzê. Xerîbê jî girtin hepsê Tirkî heşt hepsê Tirkî gerandin. Birna wê hepsê ji wê birna wê ji wê birna wê nehiştin sekinî. Ku birin Haşem ji xwe birna hepsa Elezîzê 22 sal zadanî 6 zarokê wî hene. û xerîbê jî birna vê hepsê. Li vê hepsê kuştin. Xerîba a xerîb bû weke xerîbiya xwe çû. Ama ne xerîba me tenê bû.
غريبة في قالي صعيبو غريبة كردي بشرف وبناموس بو غريبة كرد وكردستاني بو ما مستري خونا طوانت ام ناقرين ما بداوط ما فشرت او نه شهيدا متنيا شهيدا قالي كردي بشرف وبناموسا از في خوش زان مبيك و غريبة خو ناكوشي في ذهنيتا فاشيست او كشت في اقتداري او كشت وسا خویا یک و دل حقوقا ترکیه لی رحت نو یک و دسر ما بتا گرانده 21 سال جزایکی دنجی لی کبرین بلی بینرینه جا چیروکا غریبه گزر هما چیروکا هر کردکیه شو كشكام كشتن وشو ويدكوا قنجب حتى يا كشكام بني النبي بيات النبي قريا كشم ما غدرني قريا غريبان ما غدرني غريبان شنا كانت تيدي غريبان ميل ونجلبو غريبان شيرا عرض عثمان ابو غريبان شيرا تري شولو تيابو